دنباش نavêm Lorîn mamoste dîrok boreya em ê îro waneke dî ji wanê re pê hev dinawa ji xwe wana we ya îro ser şaristaniya Çînê ya piştî wa şaristaniyê dînekê gomebirin weke şaristaniya Misir ya Somera ya Akkada ya Babiliya wanekê me îro ji xwe ser şaristaniya Çînê ji we re şîrovekin li vê dirgehê em dikarin ji we re destpêkê em behsa şaristaniyê giştî bikin wateya we ya giştî ji xwe şaristanî wateya xwe ya giştî me berîn ha me ji we re şîrovekir jî û me got jî dua wanê got me re derbas bûn me got şaristanî Çînbûna bajarbûna dewletbûna wek gunbêjin ji aliyê avahsaziyê ve ji aliyê berhema ve gelekî pêşketin di her bajarekî got diçê dibû herwer wek gunbêjin şaristanî jî diçê dibû bes bilmuqabil wek gunbêjin li hemberî vê tiştî desthiladarî jî bêhtir dibû û şaristaniyê re li vê dirkê şaristaniya Çînê ji xwe ew jî wek gunbêjin ew jî şaristanî gelekî balkêş bû gelek tiştê wê baş hebûn têde li vê dirkê em behsa Çînê bikin ji we re ji xwe destpêkê em bêjin Çîn kûdrê ye em dikarin bêjin li Bakurê Başûrê afwan herê Başûrê rojhilata barzemîna Asyayê ji xwe hevaye ev e ya vê bi rengê reş li vê dirkê me ji we re me resmandiye wek gunbêjin ser nexşeyê li vê dirkê Çîn ji xwe me got Başûrê rojhilata barzemîna Asyayê ji xwe em dikarin bêjin rojavayê wênekê gelekî pêşketî bû wek gunbêjin û bi rengekî wek gunbêjin nû gelekî tiştê baş têde hebûn ji xwe xak berfereha xaka wê gelekî berfereha û mezin e li vê dirkê em dikarin bêjin ji aliyê rojavayê ve ji xwe wek gunbêjin balgêşbûna wênekê bi zozana okçiyayê bilind e û ji xwe di çemê gelekî bi nav û deng têde ne wek gunbêjin çemê wa gelekî mezin in û berfereh in çemê hon giho û yê dînekê jî ji xwe digotnê de digot çemê şîn û çemê yan tisî ew jî çemê sor digotnê de ew bi her du çema jî ji xwe wek gunbêjin balgêş e bi nav e ji ber wilo dibêjin divê Çîn gelekî berhem têde hatine çêkirin ji ber got ev her du çem jî têde bûn bi nav û deng bûn di Çînê de em dikarin ji we re bêjin nû girîngiya wa her du çema hebû ji xwe em bêjin fosîlên got ê mirova li wê dirkê di Çînê de hatine dîtin ji xwe di dema polotîkê de dibêje dibê li paytexta Bekîn paytexta Bekîn fosîlên mirova hatine dîtin ê li Çînê û ji xwe evnekê jî em dikarin bêjin Çîn jî gelekî kevnar e wek gotbêjê bajarekî kevn e şaristanî têde çêbû dewletbûn têde heta dewlet çêbû bû weke dewletê ew jî bajar bû bajarekî biçûk bû dûre bû dewlet mezin bû li vê dirkê em dikarin ji we re şîrove jî bikin em bêjin herwer ji xwe ji çanda wênekê jî ji xwe çanda aryana dest wek gunbêjin bandor bûbû çanda aryanan bandor bûbû kîjan salê de sala 4000 berî zayînê de tê xuyanîkirin û Çîn çanda wênekê çanda aryanî bandor bûbû li vê dirkê em dikarin ji xwe bêjin piştî wê jî bi 3000 berî zayînê de jî ew jî em bêjin li Çînê xanedan hatine avakirin 22 xanedan jî hatine avakirin û împeratoriya Çînê gelekî berfereh bû û mezin bû û mirovê wê dirkê pir bûbûn li vê dirkê em dikarin ji we re ji xwe behsa berhemên wa bikin ji aliyê çînatiyê ve û ji aliyê gelek tişta ve jî balgêş bûn bên hakê ji we re şîrove bikin berhemên wanekê gelek berhem jî ji xwe Çînê hatibûne xuyanîkirin berhemên wanekê em dikarin bêjin kaxez hatibûne çêkirin kaxez cara yekemîn hatibûne çêkirin weke oxîmav jî wek gunbêjin cara yekem hatibûne çêkirin li vê dirkê em dikarin bêjin çi jî wek gunbêjin birinc cara yekem li vê dirkê hatibû dîtin hevremîş jî ji xwe li wê dirkê li cem Çînê derket kesî nizanî bû hevremîş çi ye em dikarin bêjin li cem Çînê destpêkê hevremîş jî hatibû dîtin wek gunbêjin û ji xwe tiştekî dî jî toza barûdî jî li wê dirkê cara yekem hatibû çêkirin û gelekî şahiya de jî kar danî li vê dirkê em dikarin ji we re bêjin ji xwe ordek jî li cem Çînê derketibûn kedîkirina ordeka û ji xwe tiştekî gelekî balgêş jî Çînê de heye nû dirêjtirîna bedan têrdirîj afwan
درێژترینە بادانە یعنی شغل چینێ gelekî nav û deng bû weke gumbêjin gelekî hawîrdora sînê ev nakê ev tişt çêkiribû ji bo çi ji bo xwe biparêzin ji êrîşê derve beden hatibûne çêkirin dora hawîrdora sînê bi ji xwe vî tiştî gelekî balkêş bû ji xwe me got me berhemê wanakê îzan ev in berhemê çînê em dikarin jî re binivîsênin yek jê kağız cara yekem çînê hatiye çêkirin û xîmav jî ya dî em dikarin bêjin çi jî hatibû xuyanî kirin û ji xwe em bêjin jî qalibên çapkirinê jî hatibûne çêkirin li wê dirkê îzan çi qalibên çapkirinê jî ji xwe yê sisiya jî dikarin bêjin sê gelek tiştê wan e xwe het berhemê wayê êgo hatine xuyanî kirin ya sisiya jî toza barûdî jî weke gumbêjin hatibû dîtin li wê dirkê û çahiya de bikar tanîn û birinc jî destpêkê ji xwe cem çînê cara yekem birinc jî li wê dirkê hatibû çêkirin û çi jî hevremîş jî hatiye çêkirin li wê dirkê vedîtin ji xwe afwan hevremîş jî hatiye vedîtin û ya dî jî ya şeşa ordek li wê dirkê hatine kedîkirin li vê dirkê ya hefta jî ya gelekî balgêş e me got çi de jî balgêş bû dirêjtirîna bedan dirêjtirîna bedana jî li ser weke gumbêjin li ser rûyê cîhanê ava kirin ji xwe balgêş bûn di vî tiştî de gelekî ji ber ku ji bo xwe biparêzin ji êrîşê derve ev nakê heft berhemên çînê bûn ji xwe mere derbas bibin û me jî re şîrove kirin îzan ev nakê ne berhemê çînê ji xwe em dikarin bêjin hişmendiya çînê di çi de ji aliyê çi ve balgêş bû hişmendiya wanakê kengî derket di dema Konfoşyos de Konfoşyos ji xwe wekî gumbêjin weke gumbêjin feylesûf bû ji aliyê sincî ve weke gumbêjin gelekî dixwest sincekî baş û qenc bigihêne civakê wanakê ser weke gumbêjin bingeha wînakê ji xwe weke gumbêjin bingehek çêkir bingeha felsefa sincê weke gotbêjî dixwest bigihêne mirova inû gelekî tiştê baş bi jiyana xwe de derbas bikin ne tiştê pîs دوێ demê de ji xwe çiqa inû Konfoşyos behsa tiştê baş jî kir bes herwer weke gumbêjin nakokî ser desthiladariyê çêbûn di dema wî de û wînakê dixwest inû felsefa sincî ser mirova bimeşêne û weke gumbêjin bigihê bingeheke gelekî baş bingeha wînakê ji xwe timî ser çi bû ser sê tişta dixwest civaka xwe birêve bibe بريك راست سوا جالية وكم بيجن جالية أخلاقية جالية سنجيبة سوا حاجة كرنا مروبا جهبدورة قالكي وكم بيجن نامر جواكا خود دمشان خاص إنه جواكا يناكي حاجة كرن قالكي ناب ذهبي ويا سياجي وكم بيجي ريز قرتن جناب جواكا يذهبي أبهر ستشتي قالكي بالكيش بونو كقول بيجن درامانا كونفوشيو ده خاص درامانا كباش بجهني جواكي
وگلکی برای وقت گود بیش سریع راست بن گلکی تشت پیست چه نبند جواکایی دم شخواب ناکی شخوام بیشن هشمندیا و ناکی و رامانا کنفوشیوس ام کارن بیشن بلاوی دنیای بو بلاوی و بازاری دو هایر دورا خوشی کر ام کارن بیشن او ای دورا ویجی شخواب هشمندیاوی و برامانی و ناکی باندور بودن وقت چین ژاپنیوم یابان یعنی و شخواب کوریا اب هر سه دولت جیو که گم هشمندیا کنفوشیوس شخوره برن نو جواناکی باندور بوش کنفوشیوس جبر گوشته گله کی باشن وقت گوت مگوریز گرتن حجی کرن وقت گم بیشن عالیه سنجی و اخلاقی و گله کی تشته کی باش خاص بکنه جواکا خوام جبوی جواکا و اینکه وقت گم بیشن دستهلاداری گله کی تدن هبی الفيدر كي امكارن بيجن انه وانا خو مبداوي كر شخو ما بحثا شارستانيا تشيني كر جورا ما بحثا برهمين وانا كيكر ما بحثا هشمنديا كونفوشيوس كر نهاكي ميهرن برسين الخاندين جورا شارسر بكن برسين الخاندين بيجي يا اكمين بيجي بي هافوكين راس تيبا راس ويا شاش تيبا شاش شخو تشيكم الفيدر كي بيجي بيتشين الباكوري روجهلاتي برزمين آسيايا شخو مگو توا مگو چین نل باکوره پر زمین آسیا الباشوره پر زمین آسیا باشوره روجهلاتا پر زمین آسیا معناته شاشه یاد دوا بيجي باندورا چاندا آریان لسر چینی هيا ولا نا اره هيا جمع مگو شارستانیا خو وقوم بيجن چاندا خوشی هنه کیج آریانا شاند بو گود بيجي باندور بو الفيدر كي يا سياد ب 4000 بري زايني بريفبريا تشيني تيساس كرن شخو مگونا دما 4000 بري زايني جاليه چاندني با وكم بيجن باندور بو بس 3000 دا بريفبريا وكم بيجن بريفبريا رامياري شخو ساس كربو يعني نه 4000 بو 3000 بو معناته شاشه هاكي امتحان فرساد دوا دبي برهمين شارستانيا تشيني بنرخينا بني بيسين عفوا الفيدر كي شخو مگو برهمين شارستانيا تشيني تشبون الفيدر كي كاغذ جارا يكم تشيني هاتنا ديتن وكبون بيجن تشيكرن وخيماف يا دوا امكان بيجن قالبين تشابكرن شخو تشيني هاتا تشيكرن دور هاتا خياني كرن توزا بارودي شخو توزا بارودي جو كبون بيجن جم تشيني دسبيكي ده جمعنا كي دركت والشاهية بكارتاني يا ديناكي برنج التشيني دسبيكي هاتا تشيكرن يا ديناكي جي هبرميش وكبون بيجن هبرميش جي وكبون بيجن جارايكم التشيني دركت وكارتاني الفيدر كي اوردك جي كدي كرنا اوردك جي كدي كرن تشين وكبون بيجن جمعنا كي كدي كرنا اوردكا ده بالكيش بون الفيدر كي دريج ترينا بدانا جي وكبون بيجن تريج درينا بدانا جي بدن يعني وكبون بيجن سور شخواتين بالكيشة بيتشتي ده بدنا يا الحوير دورات چيني چما او بدن چه کربون و ناو دن بوبون بيتشتي جبرگوش خب پاريزن جيريشي دربا لپرساس سيا امكارن جوروي جي بيجن رامانين كونفوشيون بنرخينا رامانين كونفوشيوس امكارن بيجن شخو رامانيا كونفوشيوس دبنگها خودا فلسفه سنجيبو وگو تشتكي گلكي باش بو امكارن بيجن انه فلسفه نرخاندني بون مجوره چاره سر کرن وحتى وانا كدي ازولوين بكيف وخوشيه ده وبخاطري